Vê mijarê zêdetir ez ê gel Doktor Navser Nûrî birîkarê Wezareta Karûbarên Şehîd û Enfalkiriyan ku li Dihokê pawekê rasta xwe gel me da tem bihespîn. Doktor gelek spas ku hîn gel me dana. Destpêkê ya ji hemiyê giringtir em ji xwe dest pê bikîn. Ya pêtiviya çi dî bête kirin ji bo ku ew cînosayd, ew enfalên hatine kirin qet ji bîr nekîn. Rêkarên di rêkê de çi çi heye? Belê, da ku eva bi serê me hatî li sala 1988 ê, taybetî ku ev rûke yada Enfalê di Behdînan e, 25 î heşt hemî salekê ev yade tê te bîrînan. Ya girîng ew e hemî part û layenê me yê siyasî, desthilata siyasî li Herêma Kurdistanê, Serokatiya Herêmê, Encûmenê Wezîran, Parlemanê Kurdistanê hemî hewla biden ku Iraq bibîte endam Dadgeha Bala ya Tawana Cîhanê de. Ku bo zanîn sala 2005 ê Iraq bû endam di wê dadgehê de. Bes her zî xwe vekêşa bê ku egera bidete diyarkirin. Eger Iraq bû endam Dadgeha Bala Tawana de dê bîte tesîlkirin, asankarî dê hêne kirin ku îltîzamek dê bo çêbî, pêgiriyek pê çêbî digel beramber kesûkarê şehîd û enfala ku bêne tewîzkirin, bêne qerebûkirin sanahîtir, asantir. Dîsa xala duyê ya giring ew e ku dê bîte rêgir beramber hikûmeta Iraqê ya nuha an ew hikûmetê Iraqê evê dibên jî ku careka dî ev tawane beramber gelê Kurdistanê nehête kirin. Çimku em dibînîn eva nuha hikûmeta Iraqê diketin, hikûmeta Iraqê ya vê gavê jî ji birsîkirin û birîna mûçê karmenda, mûçê pêşmerga, mûçê mamosta, mûçê kes û karê şehîda, enfalbûya, zîndaniyê siyasî ku sererê wê çendê ku nehatîne qerebûkirin û hikûmetê Iraqê êk dîf êk piştî 2003 yê heta niha xwe lê vedizît û qerebûya wan nakin, niha careka dî yê siyaseteka tiya çepel ya neşhe jî beramber xelkê Kurdistanê bi kar tînin, siyaseta birsîkirinê. Ne bi tenê ev kesûkarê şehîda ev ê li Enfala û cînosaydê şehîd bûn. Belkî kesûkarê di wan şehîda yê dijî têroristên DAIŞ li Şingarê, li Mûsilê, li Kerkûkê, li Xaneqînê şehîd bûn, niha hikûmeta Iraqê ya mûçê kesûkarê di wan dibirît ku dîfa li Herêma Kurdistanê, dîfa li Iraqê dikir, berevanî li Iraqê dikir, niha hikûmeta Iraqê ya têt mûçê wan jî dibirît. Em vê dibînît ev e jî rengek, rûyekê dî yê cînosaydê ye beramber gelê me tête kirin. Ber hindê divêtin ev cînosayda niha jî bihête ragirtin û ewa berî niha jî li derheqê miletê Kurd de hatiye kirin, ew cînosayd jî bihêne qerebû kirin. Helbet hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî wefdêt siyasiyêt Herêma Kurdistanê bo pêkînana hikûmet de yekî ji xalêt wê serekî ev ye dakokiyê li wê çendê dikin ku qerebûya kesûkarêt şehîd û enfala bête kirin. Lê hikûmeta Iraqê xwe nadete ber û xwe lê nakete xudan ku qerebûya kesûkarê şehîd û enfala bikete ve. Dîsan ji bo bîrnekirina vê çendê ku ev e nehête jibîrkirin. Belê. Da ku ev keyse neyête jibîrkirin. Çunkî sal bo salê heta eger di rojanên ku em bîr tînîn jî dîsa jî dîf wê nîne eva pêtivî bit. Bo wê yekê ku neyête jibîrkirin nifşên dahatî evel bîrê bit ya ku bi serê Kurdan dahatî li serdemê rijêma Be'es wekî te jê maje pêkirî hikûmetên yek li dîf yek vê zulmê li Kurdan dikin. Bo nimûne eger ez behsa nav xwe bikim wekî pêtivî muzexane hatîne dirustkirin, kelûpelên qurbaniyên wan gundan yan jî parastina wan navçeyên ku evên ev karesate hatîne kirin hatiye kirin yan jî çi tiştekê wisa nebûye pêtiviya çi bête kirin? Belê, yê tatîne kirin he li Germiyan, li Helebça Şehîd, li Barzana Xoragir hemiyê hatîne kirin û niha li Duhok jî Qel'a Nizarkê tête amadekirin. Qonaxa duhê duyê nûke dest pê kiriye ku em wekî methefek, muzexaneka şehîda bihête duristkirin. Kar ser vê çendê hatiye kirin û hemî wezaretê diyêt peywendîdar pêtiviye bên berpirsayetiyê pelgirin yanî wizareta perwerdê, wizareta xwendinê bala heta radekî kirîne menhecê cînosaydê, menhecê xwendinê de, peyrew û programê xwendinê de, bez vê zêdetir dakokî li ser bête kirin û pitir bine waneka waneka serbixwe bêne xwendin ku ev cînosayde bi serê gelê Kurd hatî. Dîsa wizareta rewşenbêrî dam û dezgehê me yê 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 rewşenbêrî kurte film, kurt filmê sînemayî dîsan ew çîrokê wa bêne bêne tebekirin. Bêne taypkirin û nivîsîn da ku ev et naxoza kîra miletê me da bînî. Dîsa em monumenta bo şehîda çêdikin. Her ev ro 25 î heşt. Çi kar tête kirin doktor? Hem belgekirina tawana, çi nivîsandin yan jî tomarkirina çunkî kesûkarên qurbaniyan xwe heta hetayê najîn. Yanî herî kê jiyana xwe diyarkirî heye da ku ew çîroke ji dest neçin. Tomarkirina wan nûke çi kar ser tête kirin? Û eva te behs kir nûke çi qonaxê da mebesta min qel'a nizar kir. Ji bo ku bibe muzexaneyeka dîrokî ji hejî xelkî ku biçin wan keysa tê de bibînin. Belê nûke qel'a nizar kir di qonaxa duyê de ye kar ser tête kirin û dewroberê wê xir jî dê parkek hête dirustkirin wekî parka şehîda bihête navkirin parka enfal bûya li wêrê dê hête dirustkirin. Û ew rifatê ku ku niha em hez dikin kar berdewam li ser tête kirin bo vedîtina wa da ku bêne vegerandin bo bo zêdê bab û bapîra ew jî hel plan tête danan li wêrê bihêne veşartin hel wêrê bine bêne kirin. Dîsan bo evrûke her bo evrû 25 yadê ew rifatê heft şehîda ku 88 hatibûne şehîd kirin li devera Sersingê li gundê Mêrgetiyê li berê Garê hatibûne şehîdin kirin û li wê li du gora de hatibûne veşartin cil û berg ve. Wezareta Karobarê Şehîda piştî hemî pêrabûnê yasayî û îdarî kirîn bi şêwazekê zanistî, tenduristî, pawkarî li gel dadwera û Tib Edliya Duhokê hemî pêrabûn hatîne kirin. Ev ro bi rêwresmekê ji hejî de ew heft rufat dihêne veguhastin û li gundê wan Monumentek hatiye duristkirin. Ewa te gotî ka nehêne jibîrkirin, me parçe risteyek ser nivîsiye, bila çîroka me nehête jibîrkirin. Me li ber ewa hemî monumentê xwe evêt em çêdikin, yê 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 sertaserî Kurdistanê, bi taybetî evêt niha em çêdikin yê Şikefta Dekan û yê yê Mêrgetiyê û yê Qel'a Nizarkê jî, hemî em wê çendê dakokiyê li wê çendê bikin, bila çîroka me nehête jibîrkirin, ev çîroka Derdeseriyê ya bi serê miletê Kurd hatî ku zakîre û bîrdanka cîl û berebabê de hatî da bibînîtin. Bila çîroka me neyê tejbîr kirin. Gelekin kes û karên qurbaniyan înşela têr emir bin, siheta wana baş bit. Berî nûke jî min ê waje pê kir ku heta hetayê kes namîn te sax. Înşela hemî têr emir bin. Bes ku çîroka me neyê tejbîr kirin. Hizrek heye platformeke sosyal medyayê bête dan. Xelk nûke hemî tiştekî sosyal medyayê de dibînin. Hizreka wisa dikin heta eger destê wezaretê jî negihet. Xelk bi xwe çîrokên ku bi serê wan hatîn belge kin, tomar bikin, çi deng û reng bi çi bi nivîsîn bi dibûa firekin bi rêka vê platforma sosyal medyayê. Belê pêşniyareka zor a baş e. Me bordê cînosaydê heye, kar ser van tête kirin. Zorbey wan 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 derdeseriyê bi serê miletê Kurd hatîn, hemî hatîne dokyûmênt kirin, tê de hatîne parastin. Û eva niha jî te amaje pê day kar ser wê jî dê kên ku ku te gotî sosyal medyayê de dakokiyeka mezin lê bête kirin ku ev çîrok û çîvanok û serhatiyê we hemî li wêrê bêne tomar kirin. Ez hêvîdar im hîn dev xwe tomar bikin kar ser bikin. Ez bawer dikim ji bo vî serdemî bo genca bi taybetî ji evên ku dayik û babên wan an jî kesên wan a sax ez bawer dikim dê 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 tiştekê baş bit. Ez behsa babetê qerebûyê bikim. Heta nûke çi hatiye kirin ji aliyê hikûmeta federal ve? Belê, hikûmeta Iraqê wekî wa destpêka raportê de cenabê te amaje pê day li 2014 dadgeha 2008 dadgeha bala Encûmenê Nînerêt Iraqê bi cînosayd da nasandin. Dîsan dadgeha bala tawanêt Iraqê bi cînosayd da nasandin. Pêtivî bû qonaxa dîv de hatiba kirin ku daway lêburdinê, daxwaza lêburdinê li kes û karê şehîda hatiba kirin wek îtîbareka menewî, tewîzeka menewî, qerebûyeka menewî bû kes û karê twa û dîv de hatibane qerebû kirin. Bes heta vê gavê jî sereray wan hemî yasayê li hikûmeta Iraqê û Encûmenê Nînera Iraqê derkeftîn, hemû gava em dakokiyê lê dikin ku kes û karê şehîda, enfala, zîndaniyêt siyasî bihêne qerebû kirin, Her dema em gehişîne wê çendê ku qerebû bikin dibêjin dabînkirina darayî nîne, texsîsa malî nîne. Eger ev qerebûye bête kirin jî ser mîzaniya hikûmetê û budca hikûmeta Herêma Kurdistanê bîtin. Helbet ev qurbanî ne ev ê destê rijêma behsa bi gor bi gor ku nuha ew waris û wêrisê şer'î yê yê rijêma behsa gor bi gor hikûmeta îttîhadî ya fîdralî ye. Ser wa dikevîtin ev kesan e, ev kesûkarê şehîda heta zîndaniyêt siyasî hemî bêhne qerebû kirin. Bes cihê daxê ye heta niha xwe lê vedidizin. û xwe nadene ber wê mesûliyetê û wekî pêtivî nehatîne berbarî ku qerebûya kesûkarê şehîda û enfala û zîndaniyê siyasî bike. Bes em berdewamîn ser wê çendê. Heta vê gavê jî bordekê muhamiyê taybet li wezaretê danaye. Ew muhamî heta vê gavê jî wan ser wan keysa, yekî ji wan keysa tawanbarê Nugret Serman yê Ecacî. Vê gavê em kar dikin ser gel kes û karê şehîda û enfalbûya ku sizayê xwe bigehîtin û bigehte sizayê xwe yê adilane ew tawan û cerîmê beramber miletê Kurd encam dan. Belê nûke kar ser tête kirin, wezareta me Midîriya Yasayî li gel wan mihamiyê hatîne destnîşan kirin yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Bexda kar ser tête kirin ku bine leyenê berevanç kes û karê şehîd û enfala û tawanbar bi sizayê xwe bigehin. Doktor Navser Nûrî birîkarê Wezareta Karûbarên Şehîd û Enfalkiriyan hîn ji Duhokê di gel me de bûn. Gelek spas bo doktor.